Ne şer, ne jî koçberî û derbederî, ne jî neheqiya ku li beramber xelkê Serêkaniyê tê kirin, dikarê hez û berdewamiya wa ji jiyanê re bigire. Çîroka hezkirina sê salan ji dîfaktoya koçberiya bi zorê bihêztir û rasttir bû. Mihemed û Henan ku ji koçberên Serêkaniyê ne, dibistana koçberiyê ji xwe re kirine qefesa hevjîniyê û bi vê yekê yekemîn şahîd nav koçberên Serêkaniyê de hate lidarxistin. Xemla bûka gir dide lê xweşiya şahiyê li ber êşa bajarekî mîna Serêkaniyê şermîn e û zava ji her kesî bêhtir nikarîbû tevlî dîlanê bibe. اول شيء تعارف تبعنا صار انا البنت حبيتها بنت عمي هي مانا غريبه. Yekem tişt nasîna me ew keçmama min bû, min jê hez kir û wê jî ji min hez kir. Lê ji ber vê rewşê me tehemûl kir, berî êrîşê min destê wê xwest, berî hefteyekê biryar bû ez zewaca xwe bikim, şer çêbû û em derketin. Ew berî min hat Hesekê, ez jî bi zehmetî hatim Hesekê. Sazî û rêxistinên mirovî soza amadekarina odeyekê û dabînkirina kelûpelên pêwîst ji bo bûk û zava dana, da ku wan han bidin ku vê gavê bavêjin. Berî sê meha xelata xwe çêkirin, xwestin dawet çêbibe lakin lilesef şedîd koçber bûn. Di halak nefsî gelkî ne baş bûn. Me dî em çu kêfekê têxin sikê wan de. Evana ehlê me ne yanî heqê way wacibê wacibê me yê ke em tişkî ji war bikin heyatek kerîm bieyîşin. Em taban bi rîaya mekteb şûn munezemat û heft munezematê ê civaka sivîl em bi hev re me alkarîk bi hev re qedimand ji bo em tişkî Xweş biqedin ji bo ku zaver. Me xelat ji waranî, sfinc û betanî û me fireşê wênayî û hinek hedayê tecîzê bûkê nijî. Ev ke merkeza silav me ji war qedimandiye û bi xwedê em çûn mehelê mehel girtî cam beden heya mehel ve bij bim xurfa wan bicehizî. Rengê koçberiyê yê zer bi rengên sor û spî veşartine û tevlî şahiya du koçberên evîndar bûne, lê kûrahiya derdê wan û bajarê wan bi hesanî nayê veşartin. Şahiya wan di vê rewşa sar û seqem de dengekî bilind e ji bo jiyaneke pir aramî û rehetî. Rengîn Şerro, Rûdaw, bajarê Hesekê.